Roja pênşemê li bajarê Qamişlo bi serpereştiya desteya Çandê pêşangeha pirtûkan a bi navê Şehîd Harakûl li dar ket. Hevseroka desteya Çandê Bêrîvan Xalid ermanca desteyê ji darxistina pêşangehê diyar dike. Asta roşên bîrtî nivîskariyên li vir jî bi xwenekirin. Asta xwendinê di roja vat nema hîç ber ku rastî di hindirê vê pêşangehê de ne tenê pêşangehe çalakiyên din jî hene semînerin masa giroverê imzakirina pirtûkayên çalakiyên cûr bi cûr. Projeya hinarê ya Çandî bi heft pirtûkan beşdar bûye. Rêveberê hinarê Avdoşêxo ji bo Van FM pêşangehê dinirxîne. Ji bo wekî destpêkan bibînin ku gaveke baş û erêniyê ku dikare çanda xwendinê bi pêş ve bibe û gaveke erêniyê bi giştî em lê dinerin yanî. Li aliyekî din hinnerînên cuda hebûn û organîzeya wê dihat kirin. Sernivîsê kovera sormeyê nivîskar Abbas Musa di riya Van FM re vê rixneyê dike. سمینار متخست امجی سمینار نال دارخن لی مخابن تکلی نه رواب نه باش بود نه برام و خوشک چی نبود تکلی نه برام و دستای چانده تا گو امجی کاربن سمینار نال دارخن. هجای گوتنه یا گو پیشانگه سردرجاهی شش روزان درج دکه. ولکلکا پیشانگه و چالاکیین دن این چاندی و جه بین لدارخستن. اوین شخموز وان FM